Mesela vêga mesulêt me dibêjîn boçî bernama mêvan nabin. Em jî hez dikin bernama mêvan bin ku bizanîn şexsiyeta we çawa rojanê xwe çawa diborînin. Hez çi xwarin dikin, hez çi stran bêj dikin. Vêga vê ev tişte nemaye. Boçî? Xwe mezin dikin, pareye hey de kes çi ji vî tiştî nedizanîtin. Cem daxwazê dikin ev mesule hemî biçine televîzyonan pejikdar bin ku şexsiyeta xwe diyar bikin. Tu bêjî ev debîte eger xelkek xwe tê de bibînî diguhezin te xwe bigehînê pitir hejê bikin. Ev e muteekid ez yê muteekid im wisa ye. Vê gavê dê bes xebeyê bes yê midîr şirtek e. Heke midîr şirte vê gavê nav xelkê xwe bigerî nav polîsê xwe bigerî de alemek pitir hejê ket bes heke her daîrê bû berî vê gavê berî vê gavê Lîwa Wexdila midîr şirta bi îhtîram bû Lîwa Wexdilayê ne ku em tavêjinê Yanî heta negot bata tu şûl pê ne têla tu biçe de vê gavê Emî Tariqê hatî bêje min şûlekê bi Emî Tariqê ey Seydoy hey fewrî dê te bene def. Yanî eve tiştekî gelekî can e. Vê ca em hez dikin. Kîş kîş berpirs serok partekê tu hejê dikî? Xwedê em hej hemiya dikin. Bes em daxwazê dikin. Tu çi jiyana wan dizanî? Xwedê jiyana wan em çi jê nizanî. Em hez dikin jiyana xwe bi xelkekî diyar bikin. Tu nabînî gelek gelekî diyar in li ser şaşê digel hindê di veşartî ne. Belê eve tiştek e yanî da kes siriyê wan nezanin. Bes heke em siriyê wan nezanin bes Xwedê dizanî. Divê em daxwaz dikin ku ev mesûl e, ev midîr şert e, ev midîr mukafehe, midîrê asayîşê mesele midîrê ev mesûl e, ev e xirpa mesûlê me eve ne. Em hez keyn ştî Şêx Elo. Vê gavê Şêx Elo midîrê fermanda dû ke hezareha leşkerê lepî da bernamê tên yê çita bernama xwe mêvan diket yê tête nav bazarî de piyase çita mal yê nav sîkê de tê to çitin. Em hez keyn mesûlê me hemî wekî wa bin. Eger em li piştê bizivirîn, eger evî xelkî hejêkirin bo Abdullah Ocalan nebaye, netatin îmza dikir ji bo azadkirina vî vî serkirdê heneyê Kurd ku kempîneyeke ji bo azadkirina bijîn Abdullah Ocalan e. Ev hem hejêkirina xelkî ye ku biçin hekî bijin îmzayê li ser hindê bidin ku em ê digel azadkirina vî serkirdeyî ne. Xwedê ew ca ew çi bêjime te? Yanî ku ewan şolê şolê fertirê yê et serê et serê we de hene. Ew ew eyn ku hizira xwe bo hindê na derbirîtin ku ew bişitin xwe bi vî xwe bi vî tişî ve mijîl ketin. Ewan şolê dît hene siyaseta û seroke û kemîsal gelek şolê dît. Gelek welata jî ew jî şol dikin û dewletê wana mastirin şiyê me û şolê wana pitir in û meselê duwelî ne. Xwedê min. Tamam. Nuke tu heş kîş serkirdê Kurd de dikey? Yê Kurd? Xwedê Barzanî. Serokî? Serokê herêmê? Belê taban. Serokê herêmê wekî ji xew re dibîtin tu dizanî heş çi xwarin dike çawa tê tu çî tiştekî ve? Ebed. Hez kê bizanî? Xwedê Çi werziş diket, heş çi yane diket? Xwedê ne. Tu nizanî van tiştan? Hez kê bizanî? Xwedê ma nexêr. Nexêr? Nexêr. Hekî mirov heş kesekî biketin, ma ne mirov hez ketin tişta jê Bele, bele bes bo nisbet nisbet hindê ez hej dikim ke serok. Ez ez hej nakim. Da ez ser vê xalê baxivim. Nûke em nabêjîn bila her roj serok bihête ser şaşê bêjîn ez heş filan yan dikim yan em bêjîn hindek helkefta xelkekî nêzîkî xwe bikin. Eve dibîte rêkek tu heş serokî dikey eger hindek tiştê dî tu bizanî bîtin tu pitir hejê bikey yan ne? Taban belê wela ew dirist e. Ew dirist e. Serçava gelek xwe. Xwedê heta nike serkirdît me heta nike ne êkin vê gavê. Û ez hez dikim daxwaza me ew e ji Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê bin êk û bête êk serok jî. Daxwaza me ev e. Nike kîş serkirdê Kurda tu gelek hejê dikey? Berêz Kak Mesûd Barzanî ez hejê dikim û ferqa wan jî nîne ez hej hemiya dikim. Tu çi tiştî ji jiyana serokî dizanî ya taybet? Dê jiyana serokî ez bi xwe çi tiştê wî nizanim bes ez bi xwe. Tu hez dikî bizanî? Belê ez hez dikim bizanim. Ji bilî ku tu çûye def û tu çûye destî ev e meseleyeka dîtir e. Belê. Bijîn wek mêvandarî li şaşeka televizyonê xelkek bibînîtin û pisyara jê bikin û xelkek xwe di vî kesayetî de bibînî. Belê wela ez hez dikim em cenabê serok bibînîn û pisyara jê bikin ji bo xizmetguzarên me nîne li feydiyê û heta neke ne hikûmeta Navendî çavê xwe dide feydiyê ne hikûmeta Herêma Kurdistanê çavê xwe dide feydiyê. Bi rastî heta vê gavê çi xizmetguzarî li feydiyê nehatiye cîbecîkirdin. Anku heta vê gavê xelkî pitir gazindeyê tên. Welê nehatiye ku gazinde di xelkî kêm bibin heta heza zanîna bijîn tiştê wan yê kesayetî hebîtin. Ji ber hindê bila gazinde eke dibêjin bihêne çareserkirin di ev kesayetiyê tenê pitir hekî dibêjin hejêkirin hebîtin navbera xelkî de û di navbera van kesayetiya de. Ma tu şolekî dikî? Ne. Tu. Çawa jiyana xwe dibe serî? Hem boş elhamdülillah qet yê tu rotibî dene me elhamdülillah. Rotibê çi ye? Rotibê kêmendamî ye. Çend e? 150 ne esas dibide 250 inşallah. 150 ne? 250. 250. Belê e. Tamam. Kêm nîne? Xwedê pa baş e haliyen. Eşkî serkirdeyî dikey. Xwedê em elhamdülillah me Serok Mesûd Barzanî û. Tu zanî çi şûlê wî derkeftin spêdehiya çawa çî tê? Ne wallah. Te nevêt bizanî? Min çi pê zanî ser nînin. Te divêt bizanî? Ha? Te divêt bizanî? Bu her tiştek mirov zanî baş e. Bu cî heta nû ke serok mêvan nebûye li bernameyekî bêjinê yan kesê dawet nekiriye? Xwedê pa ev tiştî niza. Min çi pê zanî ser nînin. Xwedê ma tu ji me te bibira bira ez xwe siyasetê dîrim ez tiştekî ez tabat evet ya siyasetê nakim ben. Bu çi tu hecê nakî? Xwedê tiştekî çingî zaqê mirovî her tiştek ez xwe tiştê dî ve mutaalliq. Çi serkirde bû te muhîm nîne? Evet. Xwedê ez heş wî serkêdê dikem çavê xwe bidete şe'bê. Me hene ev e? Ne alo me nîne. Me nîne? Me nînin, me kêmê teyî. Wê gove me ez xwe dibêjim, bavê min 63 pêşmerge bû, gel mala Mistefay. Heta wê gove ratibê wî 500 denê. Yanî xedre ye, gelek xedre ye. Evet bîde eger ku tu heş wan serkirda nekey. He, erê pa. Pa heke çavê xwe nedene feqîr evê hind xizmet kirî, hind çelûçiya ro çi nedawo, wê gove hindek hemo çi nekirî bixwin, ev jî ev jî Xwedê qebîl naket. Tamam an ku diyar e dibîtin hindek xeletî di sîstemê bijîn desthilatê de yan wekî desthilatiyê li xelkî dikin. Heke xeletî hebin ev e dibîte eger ku xelkekî heş yan hejêkirin bo van serkirda nebîtin. Belê. Xwedê xeletî bilfe'l xeletî mişe ne. Ew xedr mişe ye. Bo evê zehmet kêşayî çi nadenê? Bes heye hene jî hedan ke xelk Hej van serkirda dikin. Ez xwe dibêjim yanî bavê me emrê xwe xir bi çel û çiyê re bir yanî çi nedorê. Ne sox bû solekê ne sox bû yanî çi bû nekê. Di hîvya xwe de serkirded me dihosa bin wekî xelkek hizir jê Xwedê diketin. hema heçê boş bîtin bila bêt hikmî biket. Yê boş nebî jî Çi bi keyfa xwe ye. Xwezîka em wekî hizirkirina xelkî bîn. Yan jî xwezîka ka çawa xelk hizirên baş ji me diket em ê dixwesa bîn. Gotineka bijîn ber niyas e. Serkirdeyên me jî hene gelek hejê dikin. Lê boçî hejê dikin bît nezanin ka boçî hejê dikin. Ji ber hindê serkirdeyên me pêdiviye hekî dibêjin ev ê hejêkirinê bi emanet bigehînin ku xwe nêzîkî xelkî bikin, xwe nêzîkî gile û gazindê xelkî bikin, gelên dê jî pîçekê jiyana wan a xweş bikin. Ne hemî gava serkirdeyên me li ser şaşa û neîmet wan a digirê û hemî gava behs li behsê siyasetê. Temam e, behs li behsê siyasetê, bijîn çareserkirina arîşê xelkî, lê digel hindê jî nêzîkiyeka xweşî, keyfxweşî hebîtin di navbera xelkî û serkirdên siyasî de. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xuda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewa.